نمایشکارا جلو برگان یا کانادî tevlî YPJê bû û piştî ku 4 mehan di nav şer de li Rojavayê Kurdistanê beşdar bû vegeriya Kanada. Tiger Sen di şerê kontrolkirina bajarokê girê spî ya Rojavayê Kurdistanê de di nav rafên YPJ de şer kir û niha li Kanada serpêhatiyên xwe yên li Rojavayê Kurdistanê dinivîse. Tiger zêdetir behsa rewşa jinan di nav YPJ de dike û dibêje tevî ku bejnobala min zirav û xweşik bû lê tu kesî ez aciz nekirim û her tim weke zelaman dihatime temaşa kirin. Tiger Sen jina nemaîşkara cilûbergan ya kanadî ji jiyaneke xweş li Kanada çû nav ezmûna şer li Rojavayê Kurdistanê û pêwendî YPJ kir. Ew behsa zehmetiyên şer di çeperan de dike û dibêje min bi çavê xwe dît keçeke biçûk ji ber birînên wê ku bimbek pêveteqiya bû jiyana xwe ji dest da. Ev jina nemaîşkar di şerê kontrolkirina bajarê girê spî yê Rojavayê Kurdistanê beşdar bûye. Di rojekê evdarê de welatê xwe bicihîşt û hate başûrê Kurdistanê û piştre pêwendî bi şervanên YPJ kir. Daesh li wî aliye. Şervanên din jî bi me re ne. Li wê derê cî girtine. Hevalên me hin nediyarin. Aha li wê derê ne. Navê bajêr çi ye? Girê spî. Na em jî lê êrişa ser girê spî ne. Tiger Sen şervana kanadî di nav rafên YPJ de bo dema 4 mehan şer kiriye ew dibêje ku bi destê xwe tu kesekî nekuştiye lê di çend şera de beşdar bûye lê ji ber rewşa wê ya sexlemiyê piştî 4 mehan vegeriya Kanada û niha mijûlî nivîsandina serpêhatiyên xwe li Rojavayê Kurdistanê ye. Nemaîşkara cilûbergan ya kanadî her wiha zêdetir behsa rewşa jinan di nav YPJ de dike û dibêje tevî ku bejn û bala min zirav û xweşik e lê tu kesekî min aciz nedikir û her tim weke zilaman temaşeya min dihat kirin. Tiger pir xembare ku hin hevalên wê yên YPJ di şer de jiyana xwe ji dest dane. Lê eşkere dike ku ew ne çar vêyekê qebûl bike û derbarê morala şervanan jî matmayî dimîne û dibêje pir kêm min didît ku kesek ji ber şehîdbûna hevalê wî digirî û eşkere kir dema ku ez bi jinên êzîdiyên ku zarokên wan li ber çavên wan hatin kuştin difikirîm rewşa zehmet ya şer ji bîra min diçû. Radostazî zîrû daw.